Bi mixabinî ve evro nêzîkî demjimêr heftî êvarî li beşê meşq û şiyandanê li gorepana meşq û şiyandana Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê bi mixabinî ve li demê meşq û rahênanên polîsan du polîsên me birîndar bûyne hatine hengaftin pişt re mixabinî ve ji ber dijwariya birîna êkî ji wan heta ku gihandiye nexweşxana Tengaviya li Duhokê giyanê xwe ji dest daye ku navê wî jî mêvan Şukrî Ebû Zêd bûye û evê dî evê giyanê xwe ji dest dayî polîsê beşê hewaratina Duhokê ye û evê dî polîsê bergiriya şaristanî ye. Noke da rewşa wî ya baş e spas bo Xwedê lê evê dî mixabinî ve giyanê xwe ji dest daye û şehîd bûye û bo zanîn yanî ev meşq û rahênane salî du caran têne encamdan demê ku her polîsek her karmendek yan komîserek bihête pile bilindkirin pêtiviyê li ser wî pişikdar bîtin di xuleka meşq û rahênanên de Da ku şiyanên wî yên cesteyî û şiyanên wî yên hizirî û her wisa yên serederiyê bêne diyarkirin bo vê çendê salê du cara tê kirin. Ev ma wê hinde sala ye bo cara êkê ye el rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê kesek demê meşq û rahênanan da giyanê xwe ji dest detin. Bo zanîn heta ku nûke yanî xwe carekê êk jî birîndar nebûye lê Vê carê mixabinî ve ev polîsê me giyanê xwe ji dest daye. Li vê rê em bi navê Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê li destpêkê serexweşiyê li xwe dikeyn û her wisa serexweşiyê li hemî kes û karên wî dikeyn cihê wî îşala behişta berîn.